و سوچه کر کو جزای وی جدو ساله هندکتره گلو هونه تک evin girtîgehê. Di hukukê da rêzîknamek heye ku navê wî paşxistina ragahandina biryarê ye. Di nav gel de jî bi navê denetimê tê zanîn. Çi ye ev tişt? Bersûç tê cezakirin. Ger ev bersûç di wextekî da sûcekî bi qestî neke, dê cezayê ku lê hatiye birîn tê rakirin. Şertên wî çi ne? Yek, divê ji 2 sal û kêmtir cezayê girtîgehê an jî cezaya pereya edlî bêgirtin. Di do, divê bersûç berê de ji ber sûcekî bi qestî nehatibe mehkûm kirin. Sisê, divê dadger xwedî baweriyeke maqûl be ku bersûç dê di pêşerojê da sûc neke. 4. Divê bersûç zirar û ziyana ku ji sûcî hatiye kirin bînecî. Ger ev şert bên jî paşxistina ragandina biryarê tê dayîn. Ger bersûç di 5 sala de sûcekî bi qestî neke, cezayê ku hatiye birandin tê rakirin û biryara ketina dozê tê dayîn. Bi kurtasî yekî sûç bike û 5 sala sûcek din neke, cezayê wî betal dibe. Gelo hûn çi difikirin derbarê vî mijarê da? Ev tişt dibe sedem ku mirov ji kirina sûca û ji mehkema netirse. Di şirovayan da binivîsin. Vîdeoyê li ser hesabên xwe parve bikin û ji hevalên xwe re bişînin da ku vîdeo bigije zêdetir kesan.